Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana mîro behsa sahabîkî Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam bikin ku mêvanê xwe bi çi awayî têr kiriye, bi çi awayî verê kiriye û behsa mêvandariyê em behsa wî bikin. Ebu Hureyre Xwedayê Teala jê razî be ew rîwayet dike dibê em rokî li mescidê rûniştî bûn. Yek hat mescidê got ya Resulullah ez pir birçî me. Ez birçî me tişkî tune tu bidî min ez bixwim. Dibê Hezretî Resulullah şand ba mala pîlekeka xwe got bira hinkî xwarin bişîne em bidin mêvan dibê ê ku çû hat vegeriya got pîlekayê gotiye wellahî li mala me ji avê pêştir tiştek tune. Heta Resulullah şand ba pîlekeka xwe dinê ew jî got wela ji avê pêştir tişkî tune. Şand ba pîlekeka dinê ew ê jî got wellahî ji avê pêştir li mala me tiştek tune. Heta Resulullah sahabiya fetlî. Û gelî sahabiya îşev nava da kes tinek vî mêvanî têr bike. Birçiye kî ji we vî mêvanî mêvanê min eviya wê bibe malê wê wî têr bike. Dibê sahabîkî destê xwe bilind kir got ya Resulullah ez ê wî bibim malê ez ê wî têr bikim. Dibê ew sahabî ew mêvan çûn malê E tabii xaniya wan weka îro lüks û filan û pênc şeş oda wiha nîbûne. Normal li gorî belê wê çaxê jî muhtemelen kerpîç xaniya wan bûne. Mêvan diçe rûdinê sahabî tê ji pîreka xwe re dibêje dibê ev mêvan mêvanê Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam e dibê ka şîv çi ye çi heye em çi bidinê kê dibê. Pîreka wî sahabî dibê wellahî li mala me tenê têra ku sebiyê me bixwin têr bixwin şîva wan heye. Ji wî pêştir jî ti şîvek li mala me tune. Ew jî min got tu werê ez ji te re bêjim ez û te em naxwin bira sebî bixwin sebî birçî ranezin. Ê dibê baş e. Dibê me vê şîvê bidin mêvanê xwe û ku sebî hatin filan kirin wan bi şeklekî têke xew û wextê ku em tam şîvê jî deynin lembe bitefîne ez ê bêjim don qediyaye. Ez û mêvan em ê li ser sêniyê rûnên ez ê kevçiyê xwe vala bibim vala têxim devê xwe bira ew jî wî awayî nan bixwe mêvanê Pêxember aleyhissalatu vesselam e bira têr bixwe. Pîreka wî bira be. Nabê sebiyê min filan nabêje. Ê me îro bûne belkî belkî me wisa qebûl nekirine belkî pîrekê jî wisa qebûl nekirine. Tam wextê ku ê nan bînin pîrek lembê ditefîne. Zilam dibê ew sahabî dibê ji mêvana dibê donê me qediyaye. Nabê ku min vî awayî kiriye dibê don qediyaye. Ser sêniyê rûdinên her du mêvan kevçî xwe li xwarinê dixe dixe devê xwe. Xweyê malê sahabî jî kevçiyê xwe vala dibe ser sêniyê vala dixe devê xwe. Devê xwe li hev dixe bira ku mêvan bizan be ew jî şîvê dixwe. Heta ku mêvan têr dixwe radike sêniyê radibe datîne wî alî. Serê şeveqê ew mêvan û sahabî ku diçin mescidê heta Resulullah ji mêvan ji sahabî dipirse dibê te îşev çi kir ji mêvan te çi dayikê rîwayet têkirinekî ku sûretê heşr ayeta niha wê şevê nazil biye dibê ew muhtac in û xwarina xwe didin mêvana. Heta Resulullah dibê Xweda ji te razî bê dibê. Îca gelî temaşevana em çi karin ji vir re derxin. Sehabî wiha bûn. Sehabî ji bona Hezretê Resûlullah aleyhî selatu weselam her tiştê xwe feda dikirin. Malê xwe, canê xwe bi her awayî feda dikirin. Tabî kî dawa cenetê dikirin. Em jî îro ti tiştekî nakin em dawa cenetê dikin. Em li ferqa xwe ferqa wan binerin. Niha vî sehabiyê ku mêvanê xwe bir malê karibû bigotina wela ey mêvan şîva me ev tenê Xwedê nanê zarokayê em didin te te bixwe. Pekî wê wî mêvanê bi çawa wî xwarine bixwarine di qirka wî de wê neçûne neçûne. Negotin. Dilê wî neêşandin. Her du ser sêniyê rûniştin. Evî kevçê vala bir devê xwe, sehabî ji kevçê tije bir devê xwe. Sehabî bi awayî têr xwe bir. Ji vir em çi karin derxin? Heta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ku bixwesta bi di mala wî de her tişt hebûna. Xwarin jî, vexwarin jî, cil û berg jî û zêr û zîv jî tiştek mala wî tune bû. Çi dihat didan mêvana. Heta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dibê gava feqîr ki hat ber derî welew bi nîv xurme be jî wî vala venegerîne. Bidine kê bira here mesele. Ew îşê me nîne muhtac e. Madem ki hatiye ber derî destê xwe vekiriye demekî muhtac e ma destê xwe vekiriye û wî nenerin mesela. Îro hinek însan tên ber derê me em tên bavo viya zengîn e mesela. Em qelbê wî ji dihêlin em wî vala vedigerin. Ev yek. Yeka dinê ne mimkun e ku her kes weke hev zengîn be. Malê her kesî weke hev duya be. Ne mimkun e vî yanî. Çunkî gere hinek zengîn bin, hinek feqîr bin, hinek zekatê bidin, hinek sedeqa bidin, hinek îşê dinê bikin ji bo ku denga dinyayê çêbibe. Îca ka ewil em cînanê xwe binêrin, cînarê xwe. Cîranê me êvarê têr razin ya birçî razin. Heta Resulullah aleyhisselatü vesselam dibêje kî ew kesê ku êvarê cînarê wî birçî razê û ew têr razê ew ne ji me ye. Yanî ne Müslümanê ji heqîqî yanî. Gelo ji ka em li merivê xwe binêrin merivê xwe. Duruma merivê me çawa ne? Gelo deynê wan hene tinin? Gelo sixintiyê wan hene tinin? Em ji wan re alîkar bibin mesela. Binê sehabî nanê xwe da mêvan. Heqî wî de ayet nazil bû ayet. Ayet îndî hew nazil dibe ama ji me re wê pir pir xêr bide hezkirin yani. Xuda Teala Kur'an-ı Kerim'de dibê ki Bismillahirrahmanirrahim Len tenalul birre hatta tunfiqu mimma tuhibbune Hetanî tiştê ku di dilê we de şîrîn in û wî di rêya Xweda de nedin ne îman e ji dilê. Ava çi dilê me de şîrîn e pere dilê me de şîrîn e. Mal û milkê me dilê me de şîrîn e. Maalesef em îro bala xwe didinê ki zemanê me îro kî ji kî hez dike ji bo malê dinya jî hez dike. Kî ji kî dixeyde ji bo malê dinya jî dixeyde. Te nêrî di gundekî de ne eynî camiyê diçin nimêj dikin ya xwe diçin hecê bi hev re eynî tiyarê diçin tên ama bi hev re xeber nadin. Nizane ku çi camiyê ji bo çi, nizane çi hecê ji bo çi, bi hev re xeber nadin. Ji bo malê dinya yanî. Ti kesî malê dinyayê bi xwe re nebiriye wî alî, tev li vir dimîne yanî. Belkî kefen jî ji malê me li me nebe îro çikî li xestexana kefen heye, kefenê xestexana wê li me bikin mesela. Malê me teva têra me heye yanî. Wellahî îro gavak em serê xwe rakin, em li merivê xwe binêrin, Hanê roja înê li ser mînberê mele tim dixwînin ya ji merivê xwe re baş bin hay we ji merivê we hebe wesaîre wesaîre ew ayet. Ama maalesef merivî birçî ye, merivî perîşan e, merivî qîz xwestiye yanî bûk xwestiye nikare bîne qe ji xwe xema viyanê ne. Ji re dibe çima daweta kurê xwe nake? Kuro tune ye. Jara dibe çima çixwe texsîr nakirî kuro tune tune. Jara dibe çima tu cilê xweşik xwe nak kuro tune. Tu nizanî tunebûn çi ye. Nizanî çi ye. Çünkü heye îvî û ser de henekê xwe jî bi merivê xwe dike. Elî temaşe vana. Bi nîvê xurmê be jî Resûla dibê xêrê bikin. Îro em li çewra xwe binêrin. Heqîqeten ka feqîr li kur in. Mesela îro em bêjin Gaze perîşan in. Weka Gaze bajarê dinî jî hebin ehlin wesenin. Ne ku tenê Gaze. Li kîja dewletê dibe birave. Perîşanî li wir hebe, zulm li wir hebe. Ku em binêrin hinek însan jî wayê perê me dibin li wan mesref dikin, avê didin wan, nan didin wan, xwarinê didin wan. Qe nebe em li mala xwe mesajkî bişînin ji wan re, bira perê me re bigihîje wan însana, wan însanê ku xizmetê dikin bi canê xwe, malê xwe, bira li wê derê wan însana loqkî nan bixwin. Ji xwe her tişt çi ye, qe ne bira loqkî nan bixwin, belkî Xwedayê Teala xêrekî pir mezin me riyaz ke, belkî bi wê xêrê em hîdayet bibin, em berê xwe ji dil û can bidin Rebbê xwe yanî. Ku em çawa di Fatihê de dibin Îyyake ne'budu we îyyake neste'în, Ya Rebî ez ji te re serê xwe datînim. Em di wê rê de herin. Em dibêne ihdina siratel mustaqim ya Rebî tu me bivî ser rêya rast. Ê pekî bi çawa em herin ser rêya rast? Bi başî qencî em herin ser rêya rast. Heta Resulullah dibe el hubbu lillah el buğzu lillah dibe ji bo Xweda jî hez ke te ji kî hez kir û ji bo Xweda jê bixeyde te ji kî xeyidî. Ê me îro ji bo pera em jê hez dikin, ji bo pera em jê dixeydin. Îca gelî temaşewana niha mêrik 1000 ton germî wê heye kîlokî genim nimûne dibe mêrik li bajara li wî germî dinêre dibe temam guvena wî ji vîya heye wî germî dikire perî wî ji dike tê kamyona bar dike li ser vê hedîsê em çiqa dirêj kin jî henî tişte yanî em destê xwe bavên cêbka xwe. Wellahî bi sedeqa pere zêde dibe, pere zêde dibe, pere zêde dibe, pere kêm nabe. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibêje anî. Li gora gucê xwe minkî pera bidin. Minkî mesref bikin anî. Belkî Xwedê wê xêrê ji me re jî az ke. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetî Xweda bin.